Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Kobanê! Ji ber ku riya di navbera Herêma Cezîrê û Kobanê li Rojavayê Kurdistanê girtiye, hemwelatiyên Herêma Cezîrê piştgiriya xwe ji Kobanê re dikin di riya xwenîşandana wekû vê xwenîşandana li bajarê Amûdê. Em wek xelkên Amûdê em bawer in ku ti carî ne DAIŞ û ne nîzam nikarin Kurdayîtê ji hundirê Kobanê rahijê û wê ev Kurdayîtî bimîne û îro ro em derketine em piştgiriya kesê xwe nî Kobanê dikin. Wekû çawa DAIŞ'ê êrîş anî li ser Şingalê û trajediyeke li wî bajarî çêbû, ew trajedî careke din li Kobanê dubare dibe. Û xelkên bajarê Amûdê dibêjin, Kobanê û Amûdê yek in û em gelekî pê dêşin. Kobanê û Amûdê yek in, çi Kurd li kûdekê bin, li Şingalê bê, li Kobanê bê, li Efrînê bê, li Amûdê bê, li Hewlêrê bê yek e. Yek xwîn e û yek cesed e û yek ruh e. Em gelkî pê dêşin û eva ya ev tiştêk DAIŞ pê re dibe cînosayd e. Em dijî vê tiştî disekinin û em dixwazin alîkar bin pê re bi hemû erkê xwe, bi hemû karê xwe, bi qîz, xort, ciwan, hemû kes em bûşarik bin pê re. Trajediyeke li Kobanê çêdibe û Kurdên Rojava bi çola dikevin, têne kuştin bi xwîneke cemidî û aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê ta anha li hev nekirine. Lewra xwenîşandêra bang li aliyên siyasî dikin ku bi zûtirîn dem li hev bikin û bi hewara Kobanê ve herin. Em bi hêvî ne ge em Kurd bi tev destê hev bigirin, em bi sefek bin, nema bimîne filan teref û filan teref. Hizb el Wahid ji zû de me dixwest em jê xelas bin. Yek teref nabe. Enekesê dibêje PYD rê nadime û PYD dibêje heger Enekesê bixwaze bela fermo ke û di nava her du aliyan de Him bi him Rojava vala dibe ji hemwelatiyan. Îro dinya tev dê tehalufata dike. Dewletek wek Emrîka li dinyayê tevî digere ku xelkê bike dostê xwe. Êm em di nav hev de ne û em birayê hev in. Em nikarin dostaniyê bi hev dûr bikin. Gerek em wek tevgera siyasî bi rastî berpirsyariya me ye. Em îro dêşin gava ku em dibînin xat bi taybetî Encumena Niştimanî ku em destvala dimînin. Ji ber hevalê me nî PYD'ê rê nedan me ku em jî rahjin çek û em kar bikin û xebatê bikin ber wê di. Ta anha hejmara koçberên Kobanê gihiştiye zêdetirî 70,000 koçber ku ber bi Bakurê Kurdistanê ve diçin û hejmara gundên ku ketine dest DAIŞ'ê li wê deverê gihiştiye zêdetirî 65 gundî. Ferhad Hemo Rûdaw, Amûdê.